Silav, roj baş, evar baş, hevanlo, hevît ku te baş bin, selamet bin. Îro dîsa me hinek bernameyekê cuda ji wara pêşkêş bikin. Dixwazim pirsek bipirsim. İnsanê ku li me temaşe dikin, hemî Kurd in. Belkî sedî yek du du xerîb bin, Kurdî fêr bûbin, lê sedî nod û neh noxta neh herkes Kurd e. Taybetmendiya bernameya me ev e. Hevalê ku Tirkî çê dikin, êwan Tirk jî li wan temaşe dikin, Azerî jî temaşe dikin, milletê cuda jî li wan temaşe dikin. Ê ku Tirkî fêr bûne, hêjmara însanê ku Tirkî fêr dibin, ê ku Kurdî fêr dibin zêdetir in elbet. Ji ber vê yekê ez pir rehetî dikarim bibêjim em tev Kurd in. Ê baş e, heqeten ji dil ji we dipirsim, hûn jî ji dil bifikirin û bersiv bidin, ez dixwazim hûn binivîsîne jî. Hûn çi qas bi kurdbûna xwe serbilind in. Siyaseta ku em di nav dane, helwesta milletê me, aqwasa em dîl êsîr hatine girtin, helwesta milletê me heqeten çi qas hêjayê pesindayînê ye. Nivîskarên me, rewşenbîrên me çi qas xwedî li dew doza me an netewî derdikevin, çi qas bi Kurdî dinivîsînin, ez dixwazim hûn vane jî bidin berçav. Sed sal e em wekî milletê Kurd tê dikoşin, em serî radikin û millet li me dixe me qir dike. Çi qas em xwedî li xwe derdikevin, xwedî li nifşa nû derdikevin. Em çi qas hurmetkar in, wefadar in ji dîrokê re. Wana hemî bidin berçav û bersiv bidin, ji dil bersiv bidin. Yani wekî neteweperestan nebêjin em Kurd in serbilind in wisa. Eger heqeten serbilind bî, bi Kurdbûna xwe razî bî û her tişt mükemmel, tekûs, pir baş e, wê demê em dikarin nîqaş bikin. Ka binivîsînin, hevan da. Nihayê ez çend tişta ji wara pêşkêş bikim îro. Ev meseleya Amerîka û Îranê dîsa wekî xwe ye. Yani hema guherînekî mezin tune ye. Li Rojavayê Kurdistanê hêdî hin guherîn çêdibin. Guherînên xirab jî ê baş jî. Guherînên baş ku em behs dikin çi ye? Tedavîkirina hin nexweşiyan e. Heqê ku ji me hatiye girtin, em dixwazin hinek telafî bikin. Vegera Efrînê, vegera Serêkaniyê. Tiştên wisa. Evaya ne heqê me ê netewî ye. Vaya telafîkirina hin şaşetiyan û hin komkujiyan e. Dewleta Tirkiye li me xistiye komkujî pêkaniye, milletê me perperîşan kiriye, sürgün kiriye, mehkûmê sürgünê kiriye, ê bermayî tabî. Ji îro jî em dixwazin li hev werin bi şiklekî ji bo ku însanê me vegerin ser zeviyê xwe, mal û milkê xwe. Vaya ne heqekî ye. Vaya di binê sifrê de ye, em dixwazin werin sifrê. Travmeyekî pir ecêb çêbû, nexweşiyekî derûnî di me de peyda bûye. Ji ber Serêkaniyê Efrînê. Çawa safî dibe ew meseleyekî din e. Yani vege em nikarin pir bi rehetî kêfxweş bibin ji vegera Kurdên me ê Serêkaniyê, ji vegera Kurdên me ê Efrînê. Xemgîniyekî kûr heye di nava dilê me de. Serokê Amerîkayê şiyariya dawiya Tehranê beyan kir yan tengava Hormuzê vebike yan jî em ê pêlekên nû ya bombebaranên destanî bidin destpêkirin ku ji yên berê wê gelekî dijwartir û girantir be, dibêje Donald Trump. Serokê Amerîkayê her wiha got eger Tehran bi mercan razî bibe, ew ê dorpêça deryayî ya gelekî bi bandor bi dawî bibe. Ambargoya li ser Îranê jî dorpêça deryayî jî dikare bi dawî bibe. Wê rê bê dayîn ku tengava Hormuzê li ber hemû welatan di nav da Îran jî hebe, were vekirin. Aniha ji ber girtina tengava Hormuzê, welatê ku herî zêde zirarê dibîne Îran bi xwe ye. Nikare petrola xwe bifroşe. Aniha pirsgirêkên ciddî yên aborî peyda bûne. Krîza ekonomîk ji xwe hebû, aniha edî millet hatiye ber astê xelayê. Amerîka li benda bersiva Îranê ye, ji bo vê jî dîsa 48 saet wext û dem daye Îranê. Mijarekê din eger Îran meyandina uranyumê 12 heta 15 salan rawestîne, Amerîka wê bi milyonan dolarên blokekirî yên Îranê serbest berde. Hatta dibêjin bi milyaran dolarê Îranê hene ê derva hatiye blokêkirin, cemidandin. Amerîka dikare
van pereyan serbest berde ku hinekî destê Amerîkayê destê Îranê hinekî pere dibîne. Lê İran van pereyan çiqas xerc dike di rêya milletê xwe de ew meselekî din e. Yani ême baweriya me bi Îranê tune ye. Di zemanê xwe de di dema şah de jî İran dewlemend bû, petrol difrot û pir dewlemend dijiyan rêvebirên Îranê îro jî wisa ne. Lê millet tim feqîr bûye. Ev adetekî dewletên weke yê Îranê ne, dewlemendiya ser erdê û bin erdê ya Îranê naxin xizmeta milletê xwe. Ji ber vê yekê bi milyaran dolarên blokekirî yên Îranê vegerin nava welat jî wê fayda millet têda tune be. û Amerîka dibêje cezayên ku me daniye ser Îranê qonax bi qonax ew ê rabe. Yani bi kîjan şertî eger İran meyandina uranyumê 12 heta 15 salan rawestîne. Yani were ser xeta me. Ev meseleyên atomî ne. Yek ji mercên herî giran yê Washingtonê ku Tehranê di destpêkê de qebûl kiriye, veguhestina hemû uranyuma meyandiyê wisa ye ji bo derveyê welat. Heta gotinekî din jî tê gotin. Yani İranê ji destpêkê ve qebûl kiriye. Ama li ser çi şer dikin hê jî nediyar e. Em dizanin ku Amerîka dixwaze serweriya xwe ya li ser herêmê zexm bike, kontrola Hurmuzê bi temamî bixe destê xwe, petrola heft heşt dewletên kendavê wan welatên Ereb hemî di wê derê re derbas dibe, sedî bîstê petrola temamê dunyayê di wê derê re derbas dibe ku yek ji tiştên ku heqeten mirovan di jiyanê de mirov dikare pê bimeşe yani. Pêdiviyekî ye, pêdiviyekê jiyanî ye sotemenî. Amerîka dixwaze bixe kontrola xwe. Yani sebebê şer temamî ev e. Ne tiştekî din e. Kurdan li aliyê Amerîkayê cih negirt û şer nekir. Dîsa xeta sêyemîn hilbijartin. Amerîka bi hêrsê li hember Kurdan. Lê heqê Amerîkayê tune ye. Vê daxwazê ji Kurdan bike ji ber tecrübeya Rojavayê Kurdistanê. Em di nîvê rêda hatin îştin. Tabii Rêzdar Mazlûm Abdî dibêje Amerîkayê em di nîvê rêda nehîştine. Em nikarin weke xiyanetê pê nasê bikin çünkü Amerîkayê tu cara sozeke siyasî nedaye me. Tu car negotiye heta ku ez sax bim li rojata navîn tiştekî bi we nayê. Sozekî wisa nedaye me. Tenê di tegoşîna li hember Daişê de pir bawekî tesadüfî rêya me bû yek em hatin ser eynî xetê çek û sîlah me da hev û me piştgirî da hev. Paşê jî karê wan xilas bû lê xistin çûn yani. û em weke xiyanet nabînin dibêje Rêzdar Mazlûm Abdî. Rast e jî yani heta niha me ji Amerîkayê li ser devê rêvebirên fermî Amerîka me tiştekî wisa sozekî wisa me nebîstiye. Ez vê mijarê dixwazim were sohbet bikim. Sextekariya me Kurda. Yani ji demokratê me bigire heta netewperestên me ême Kurda hemî wek hebin. Yani sözde demokrat, sözde netewperest, netewperwer û milliyetçî û nizanim çi hemî di eynî sepetê dane. Ji bo dibêjim sextekariyên me ê Kurda çi ne? Em Kurd bi xwe serbilindin yan na? Em çiqas xwe begem dikin, biecibînin. Ya li Rojavayê Kurdistanê pir heyfan pê tê. Rojavayê Kurdistanê aniha destpêkirina navê bajaran, navê nehiyan dikin erebî. Navçeya Çelebî ye bi Kurdî. Aniha nehiye el Çelebî ye. Tiştekî wisa yani. Erebiya wî dinivîsîne. Maşallah destpêkirine navê bajarên me ê Rojavayê Kurdistanê yek bi yekê dî dikin erebî. Navê Kobanî jî wê bibe Eynil Ereb. Eynil Ereb. Perwerdeya me jî wê bibe erebî. Eger Kurdî çêbibe jî wê bibe weke Tirkiye. Wê rojî ez pê hesiyam ekîbekî çûye Artuklu, zanîngeya Artuklu'yê li wê derê dixwaze tecrübeyên li Tirkiye ê Bakurê Kurdistanê bîne li Sûriye bi cih bike. Yani heftê da dersekî Kurdî ya hebe ya tune be. Eger nebe müfredata erebî wergerinin Kurdî. Ew çi ye? Yani êdî zarokên me wê dîroka Ereban bixwînin. Coğrafya Ereban binasin
û ser de jî edaleta ereban wê fêr bibin. Mesela pir merex dikim. Aniha qesra edaletê a Qamişlo vedibe. Ne? Rêveberiya Şamê tê vêdirê. Xebatkar her çend weke xwe bimîne jî hevalno. Edalet çi ye? He? Dadwerî dibêjin. Em ê kîjan edaletî fêrî zarokê xwe bikin? Ew însanên me ê dibin awqat, yani destûra bingehîn a kîjan welatî fêr dibin? Yan jî gelo şerîeta Îslamê ew ê fêr bibin? Yan qanûnên sivîl ên li Ewropayê ew ê fêr bibin? Heta niha 14 salan Rojavayê Kurdistanê bi kîjan qanûnan dihate birêvebirin? Mirov çawa dibûn awqat û sawcî û dozger û hekim? Ji vir û pêvê wê çawa be? Yani em li gorî kîjan sîstemê em ê edaletê birêve bibin? İnsanekî dizî bike, însanekî di kîjan şertan de suç kiribe çawa were ceza kirin? Bana hemî li gorî kîjan pîvanan? Bana hemî muhîm in tabii. Fikra we lazim e ji min re. Azadî ji bo Demirtaş mala we ava. Yani pir mijarê me hene ji nîqaşê re vekirine, em nîqaş nakin. Televizyonê me, rojnameyê me, ev mijarên me ku aniha pir girîng ji bo miletê me paşguh kirine. Goy xwe nadinê. Behsa çi dike nizanim. Aniha hevanno binêrin. Ez zû zû me gotibû em zû zû çine Dem Partiye. Li jineya rêveberiya navendî yani me ya ke a Dem Partiye bi serokatiya hevserokên giştî Tulayê Hatîmoğulları û Tuncer Bakiran li hev civiya. Di civînê de du mijar hatin nîqaş kirin. Ev bûyer meseleyên herî dawî yên pêvajoyê nexşareya 15 rojên pêşme hatiye guftûgû kirin. Hevalên me ê ku nûçenivîsan dine gotiye pêvajoya çareseriyê. Yani pêvajoya çareseriyê ne navê wî? Navê wî Tirkiyeya bê teror e. Çünkü camêra wisa biryardane. Ew çi pêvajoyê birêve dibin. Navê wan jî pêvajoya Tirkiyeya bê teror e. Ancak em dikarin bibêjin pêvajoya Kurdistana bê teror. Yani devleta Tirkiye terörizma xwe li Kurdistanê pêk neyîne. Veya medxwest wisa be tabii. Hevan no. Aniha derbarê pêvajoyê de tiştî ku ez bêjim tune ye. Dewlet Bahçelî pêşniyazekî avêt holê ji bo koordînatoriya pêvajoya aştî û siyasîbûnê. Baş e? Ez hinek ketim medya Tirkî şîroveyên askerên Tirk, rojnameger û nivîskarên Tirk ecayîb dijberê Kurdan e. Nefretekî pir mezin heye li hember Kurdan me fehm nekiriye. Di nava xwe de dikevin nava nakokiyan jî. Hem dibêjin xala şêst û şeşan a destûra bingehîn a Tirkiye esas e. İnsanên ku van vê xalê qebûl nakin. Çünkü dibêjin her kesî ku hemwelatiyê Tirkiye be Tirk e. Yani Tirkbûn ne navê etnisîte ye, Tirkbûn navê hemwelatîbûna Tirkiyeyê ye. Ew wisa îdia dikin. Û navberê de deqeyekî derbas nebe, dibêje hemnijadên me ên Tirk ên Azerî, hemnijadên me ên Tirk. Yew tu wê bi xwe dibêjî. Derewîn oxlê derewîn. Tu bi xwe dibêjî hemnijadên me. Tê wê manê ku Tirk nijadekî ye. Navê etnisîteyekî ye. Yani ez çima navê etnisîteye te qebûl bikim û xwe dibin wê de veşêrim. İcab nake. Etnisîta te, Tirkbûna te bila li te pîroz be, îşê me bi te tune ye. Ez jî bi qasî te netewim, etnisîte me û tu çi layıqê xwe dibînî, ez jî wî layıqê xwe dibînim. Layıqê milletê xwe dibînim. Her çend bi Kurdbûna xwe em serbilind nebin jî ji ber kêmasiyê me ê Kurda, aniha helehazir lê em dixwazin sibê du sibe ewladên me serbilind bin bi Kurdbûna xwe. Em dixwazin ji ber vê yekê em dixwazin serbilind bin. Hevan no. Nanha gavekê nû ji bo peymana di navbera Qesedê û Şamê de tiştek ku min xwast ez bêjim ev e li Rojavayê Kurdistanê dadwerî dikeve destê Şamê yan gelo wê di destê Kurdan de bimîne. Ev meseleyekî ye. Li gorî lihevkirineke nû koşka dadweriyê ya Qamişloyê vedibe, karmendê wî jî wê heman karmendên berê ya rêveberiya xwe ser bin.
Valiye Hesekî Nureddin Ahmed bi nûnerê Serokatiya Sûriyê Ziyad Ayş re civiya. Ziyad Ayş ji bo bicihkirina peymana di navbera Qesedê û Şamê de hatiye wezîfedarkirin. Kesekî wisa ye. Niha her du alî li ser koşka dadweriyê Qamişloyê gihîştin tê gihîştinekê. Çi ye? Koşka dadweriyê yani adalet sarayê. Cê ku mehkeme lê çêdibin, cê ku sulh lê çêdibe, însan tê wê derê li hev dikin. Niha vaya hemî li gorî çi çêdibe? Tamam, însanên me ê li wê derê dixebitin. Lê li gorî çi em biryaran didin? Mesela li gorî adaleta Şamê mêrekî dikare bi 4 jina re bizewije. Diçe mehkemê zewaca xwe çê dike. Yan jî bi 3 telaqan jina xwe berdide. Wana hemî li gorî kîjan pîvana çêdibin? Ka hevalên me ê jin wê çawa bifikirin? Yan jî heqê mêr heye, mesela li gorî adetê Şamê heqê mêr heye li jina xwe xe. Eger jinekî bi şîddetê re rûbirû mabe, biçe mehkemê, mahkeme wê bibêje wellahî li gorî Qur'anê heqê mêrê te heye hinekî li te bixweş ber ku tu dereng hatî marê. Bana hemî skandalin, rezaletin, kevneperestî ye. Acilen însanên me divê vê mekanîzmayê red bikin. Qesra ku em behs dikin dadweriyê ya Qamişloyê divê nekeve destê Şamê. Li rêveberiya Xweser, Şam, Mam, çete, mete li wê derê nikarin edaletê pêk bînin. Perwerdeyiya Kurdî divê nekeve destê çeteyên Şamê. Askerî, ewlekarî, asayîş divê nekeve destê çeteyên Şamê li Rojavayê Kurdistanê. Navê gund û bajarên me nikare bibe erebî. Mektebê me nikarin bikevin kontrola Şamê. Bana hemî problemin. Eger hûn Kurdin, serbilindin, li dij vê rewşê, li dij vê skandalê derbikevin. Aborî, ekonomiya Rojavayê Kurdistanê dibe destê Kurdan de be. Eger Kurdî serbilindî dibe tu bixwazî. Hevanno em li dijî şer bin. Nayê wê manê ku divê em dev ji mafê xwe ê netewî berdin. Tu dikarî baweyekî aştiyane ciyê xwe de bisekînî, mala xwe de bisekînî, li Rojava, li Bakur bisekînî mala xwe de û behsa hemî mafê netewî Kurdan bikî û netirsî. Kî hatiye li me xistiye bila keremkê were li me xem, problem tune ama em dawa xwe didomînin. Yani sırf ji bo kes li me nexe, em nikarin dev ji dawa xwe an netewî berdin. Dawa netewî hevanno ji daxwaza serxwebûna Kurdistanê bigire heta serweriya coğrafîk, başkent, paytext, paytexta me hebe. Paytexta me çima mühîm e hebe? Ji ber ku navenda siyasî ya welatekî ji paytext tê rêvebirin. Milletekî bê paytext perîşan e, rezîl e, tu nikarî pê serbilind bî. Dewlet ya milletekî bê paytext dibe? Meclisa te tune be. Tu bi xwe rêve nebî, tu hakimê coğrafya xwe nebî, yani deriyê te ji her kesî re vêkiriye. Eger paytexta te tune be, biryar ne di destê te de be, serweriya coğrafya te ne destê te de be, deriyê te ji her kesî re vêkirî, herkes dikare were bikeve ji ber ku kontrol ne destê te de ye. İnsafa Tirkan. Of çi insaf e. Qedera te, nesla te ya nû maye ber însafa Tirkan û Ereban. İnsafa wa jî maşallah insaf e yani. Tev qatilin ya. Ev biryar hatiye girtin ku roja pêrşemiyê yani sibê koşka dadweriyê ya Qamişloyê ji aliyê hikûmeta Sûriye ve were vêkirin. Dîsa jî wê karmendên koşkê eynî karmendên rêveberiya xwe seribin. Karmendê koşka dadweriyê ya Hesekê jî dîsa eynî karmendên berê bin, memûrê berê bin li wê koşkê bixebitin. Tabii hakim û savcî ez wî nizanim. Mijarekê danya civînî jî berdana dîlan bû ew esîrên me di destê wan çeteyan de hê jî hene. û gelek cenazê me jî hene di destê wan çeteyan de.
Ya em rezil bûn ya. Hakikaten ya. Em Kurdin, rewşa xwe serbilindin, nizanim. Vê heftê karwanekê din yê girtiyên qesedeyî wê werin berdan, lê hêjmara wan nayê zanîn. Çavkaniyan beyan kir ku di civînê de qala vegera koçberên Efrînê jî hatiye kirin. Ji niha heta roja îniyê yani nava du sê rojên pêş me de karwanekî din ê koçberan wê vegere Efrînê. Em di nava welatê xwe de koçberin. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û hevseroka Daîreya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed bi şandeya ji Komîteya Koçberên Serêkaniyê re hevdîtin çêkir. Pêşveçûnên dawî yên girîdayê dosyeya koçberan rêbazên vegerê li gorî peymana 29 Çilê nîqaş kirin. Di civînê de rewşa giştî ya bajar û gundewarê wî, rewşa koçberan, mekanîzmeyên rêxistina vegerê, baweyekî koordîne kirî, piştî godarîkirina li komîteyê daxwazên wan jî hatin guftûgû kirin. Mazlûm Ebdî beyan kir ku li gorî wan dosyeya koçberên Serêkaniyê di tevahî civînê wan ên bi aliyên eleqedar re tê nîqaş kirin. Bawekî berdewam xebat ji bo garantîkirina vegera şîniyên Serêkaniyê ji bo bajar û gundewarê wan bawekî ewle, rûmet bê tu xeteriyan tê kirin. Amadebûyan yani ew ku hatine wê derê tevlî civînê bûne wan jî beyan kiriye ku lazim e bi zêdekirina koordîna û xebatên hevbeş bo lezdana gavên vegerê heye. Yani dibe em ecele bikin em vegerin malê xwe ya. Yani em di çadira da rezîl rûswa bûn. Ne perwerde ye ne çi ye. Ji kerema xwe re ji bîr nekin. Ozan Maruf dengbêjê me hemşeriyê min Serhedî piştî salan li Parîsê derdikeve ser sahnê bi qasî 2 saetan stranên Reso, stranên belkî Hüseynoyê Mûşê, stranên Şakro, stranên kevin ê Serhedê wê dengê xwe ê qedîfe wê ji we re pêşkeş bike. 23 Gulanê 2026 roja yekşemiyê saet 4 de ye, 4 piştî nîvrê. Yani hûn dikarin zû biçin. Yani wê şevê dawetê we hebin jî li Parîsê, hûn dikarin biçin saet 6 de konser bi dawî dibe. Piştî konserê hûn dikarin biçin dawetê xwe. Qet ne mesele ye. Yani we asteng nake. Jiyana we ya rûtîn dikare bidome. Ez dixwazim li wê derê bim. 23 Gulanê. Baş e? Hevan na. Aniha bi destûra we ez dixwazim biçim diyarname. Diyarname Cemîl Oğuz bi rêva dibe. Zekî Özmen jî piştgirî didê. Gelek hevalên din hene piştgirî didê. Beriya niha min jî tê de dinivîsand. Di wê derê de nivîsa Cemîl Oğuz heye. Gelekî balkêş e. Bahsa Kurdbûna me û serbilindbûna me dike. Nivîskarê wî Ömer Dilsoz, Hogir Berber, Zekî Özmen, Dilşêr Bêwar, Helîm Yusuf, Cemîl Oğuz, Ömer Dilsoz e. Ya vana ê ku vê heftê nivîsîne ew in, ez ê biçim vê nivîsê ji we re bixwînim. Ziman bi Tirkî, nav bi Kurdî, Qiloployên Kurdan. Eger di vê naverê de hûn bibin abone, pir kêfxweş dibim. Ecibandinê we çê bibin eger hûn begem bikin qelb melb tişmiştî wisa kanala me diçe pêşiya gelek kesên din. Belkî ew ê fayde bibînin. Ziman bi Tirkî, nav bi Kurdî, Qiloployên Kurdan. Cemîl Oğuz nivîsandiye. Îro 22 Avrîla 2026 e roja salvegera rojnamegeriya Kurdî ye. Vê nivîsê jî îro dinivîsînim. Pêşî pêşgotin. Di vê nivîsê de ez ê hin navên kes û saziyan bidim lê bila bêzanîn ku tu derdekî şexsî yê xwediyê vê nivîsê li hember wan navan tune ye. Bi ser wan re wê bike ku derdê xwe bîne ziman tenê. De kerem kin. Lêkolîner İbrahîm Şahin li gel Ömer Güneş kuliyateke li ser dengbêjan amade kiriye û vê xebatê didomîne jî. Şahin di X'ê de peyamekê wisa belav kiriye. Çi bi devkî çi bi nivîskî bi her hincetî û bi destê kîjan Kurdî dibe bila bibe di dawiya dawîn de
Tirkî de hefizaya Kurdî de çop e. Cihayê biyanî yê di zeviyê me de şîn dibe. Heta em vê zeviyê ji vî cihayê biyanî aşêv nekin, rehên zimanê me hênik nabe. Dibêje İbrahîm Şahîn. Gotine gelek xweşik e. Lê İbrahîm Şahîn bi xwe çi dike? Di bin banê malperekê bi Tirkî de nivîsên xwe yên bi Kurdî belav dike. Tam jî derdê me ev e. Van demên dawiyê teqrîben di nava salek de gelek malper vebûne. Nav bi Kurdî ye, lê naverok yanî weşan bi Tirkî ye. Were nemîro çend gotinan li ser wan binivîsînin ka wê çawa be. Pêşî em wan binasin. Paşê gotina xwe bêjin. Nû Medya 24. Kesên nêzê tevgera Bakur bi navê Nû Medya 24 malperekî bi Tirkî vekirine. Weşana xwe bi Tirkî didomînin. Di gela wê ja 2025 de dest bi weşanê kiriye. Hevalê me dîroknas, Sedat û Luganayê me jî ku heta niha bi Kurdî diaxivî, birine li wê derê bi wî Tirkî didin axaftin. Yani bi darê zorê bi dîroknasê me Tirkî didin axaftin. Tirkî didin nivîsandin. Bi qasî 45 kes dixebitin di wê malperê de. Hemî jî meaşê xwe digirin ama perê ji kudretê ez nizanim. Tiştekî heye sedî sed dizanim. Ew malper pere nayne. Reklam nagire. Tu derdê min bi Tirkî nikarî ji me re bêjî. Tu çîrokên min bi Tirkî nikarî ji me re bêjî. Ya tu qehremanê milletekî, tu çawa dikarî bi Tirkî ji milletekî re bibêjî? Ya tu çawa dikarî bi me re Tirkî biaxivî ya? Mümkün ne? Veya dikeve çarçova heqaretê. Zanîn, îlim, dîrok, lehengên me, efsaneyên me, mîtolojiyên me, tu ancak dikarî Kurdî ji milletê me re bibêjî. Tu bêjî derdê min ew e ku ez bi şerê çetû bi Tirkan bidim naskirin, bi şerê çetû û bi hezaran bi şerê çetûyên din di çavê Tirkan de terorîstin. Derdê Tirkan ku bi şerê çetû ji te godar bikin tune ye. Tu naçî ji Kırşehirlî û Kütahyaliya re behsa lehengên Kurdan nakî. Kesî nexapîne. 40 sal e rojnameyên me, weşanên me bi Tirkî çê dikin, sırf ji bo îqnakirina çar Tirkan, çar Tirk nebûne dostê me. Ew dostên me ê Kurd jî hevan, dostên me ê Tirk ê hene jî, ew jî heqeten ji ber îdeolojiya xwe ji berê ve dostê me ne. Ne ji ber ku me ew îqna kirine bi rêya van malperê xwe û bi televizyonê xwe. Yani însanekî mîna Ahmed Altan mêrik nivîskar e, alim e û belkî di jiyana xwe de li te godar jî nekiriye. Ama jaliyê îdeolojîk ve jaliyê ilmî ve mêrik ji xwe dost e. Dost e yani. Dostê Kurdan. Niha Nû Medya 24 ev e. Bi Tirkî weşana xwe çê dike, merû şok dibe. Yani çima? Li Orta Avrupayê ya qedexel ser te tune, astengî ser tune, kesî pêşîl te negirtiye. Ya Kurdiya xwe çêke? Tu li benda çi? Tu wextê Tirkî çê dikî, tu mecbûr dimînî herî Tirkî axêfan bînî. İnsanek ku diksiyona Tirkî dîtine, perwerda Tirkî. Mesela tu mecbûrî perwerda Tirkî bidî xebatkarê xwe. Çima? Çünkü ji bo ku diksiyonekê rast bikar bîne, tu mecbûr dersa Tirkî didî xebatkarê xwe. Mesela ez televizyonê me Kurdan de xebitîme, me dersa diksiyona Kurdî dida hevalê xwe. Kurdî çawa baştir dikare were xwendin? Çawa li gorî rêzmanê Kurdî çawa divê rasttir dikare were nivîsandin? Çi dikî? Mekanîzmaya pêşxistina Kurdî tu dixî dewrê. Wextê ku malpera te Tirkî be, televizyona te Tirkî be, tu gramera Tirkî mecbûr fêrî, tu dibî mekteb ya, tu dibî mekteba Tirkî. Tu diksiyona Tirkî fêrî hevalê xwe dikî, xebatkarê xwe, hem jî bi perê Kurda. Tu gramera Tirkî fêrî hevalê xwe dikî, fêrê Kurda. Ya rezalet. Hevalno, Nupel TV. Hevalê ku îtiraz bikin, hevalên ku divan saziyên me yê Tirkî de dixebitin îtiraz ama hebe, ji kerema xwe re me re bikevin têkilî, kanala min 24 saat vekiriye. Kîjan saat bixwazin weşana zindî vedikim, bi Kurdî bila xwe îfade bikin, parastina xebata xwe ya Tirkî bikin bila. Ka dikarin. Nupel TV. Nupel TV
Evaya Cemil Oğuz dibêje. Di dawiya 2021 de di destpêka 2022 de dibin rêveberiya Rêzdar Güney Aslan de dest pê kir. Bi Tirkî weşan dikir. Tenê çend nivîs jî bi Kurdî belav dikirin. Niha wekî paşgo Kurdî lêkirine, bi taybetî dibêjin paşgo. Ew jî çend nivîsên Kurdî hebû. Rêzdar Güney Aslan bixwe jî hewl da Kurdî biaxive lê Kurdiya wî têrê nake. Ji bo bikaribe di YouTube'ê de yan jî di weşana xwe de bike. Ew ji ber ku ji destpêkê ve bi Tirkî rojnamegerî kiriye heta niha. Ji Met TV heta niha jî beriya Met TV jî tim Güney Aslan tim bi Tirkî rojnamegerî dikir. Ji ber vê ez wî rexne nakim. Bu mîvanê min jî Kurdiya wî xweş e ama têrê nake ji bo bikaribe binivîsîne di malpera de. Rastî haber, mesela haber heye, rastî aniye pêşî. Yek ji quncik nivîskar û çalakgera Nupel TV Filiz Deniz bû. Filiz Deniz quncik nivîskara wê derê bû, a Nupel TV bû. Ji bo wê derê hevpeyvîn çê dikirin. Çi bû divê? Ez nizanim divê. Dawiya da tiştekî bû, lê nizanim. Ji wê derê veqetiya rabû çû rastî haber vekir. Her hal wisa bihêze. Kesên wekî Perwer heye, Perwer Amet, İbrahim Şahin, Suat Haymatlos, Hadi Cin û gelekên din anîne cem hev malpera wan jî bi Tirkiye. Tê de sê nivîsên bi Kurdî tenê hene. Bi navê Rastî TV di meha Reşemiya 2026 de dest bi weşanê kiriye. Niha pîrûz çi ye? Malperek dest bi weşanê kiriye di meha adara 2026 de bi Tirkî, Kurdî û İngilîziye. Tamam? Ez nas nakim, neketime heqeten nizanim. Punk medya heye. Punk medya di dawiya sala 2025 de dest bi xebatê kiriye. Bi Tirkî, Kurdî û İngilîzî weşanê dike. Niha em vegerin ser gotina hêja İbrahim Şahin û em hin pirsan ji van hemû weşanan bikin. Çima navê we bi Kurdî ye lê weşana we bi Tirkî ye? Çima navê we bi Kurdî ye lê weşana we bi Tirkî û Kurdî ye û serdestî Tirkî ye? Çima nivîskarekî Kurd İbrahim Şahin jî têde dibin banê Tirkî de dinivîsîne? Weşan giranî Tirkî ye, tenê yek du nivîs bi Kurdî ne? Çima em berê çend xwendevanên Kurdî yên hene jî didin Tirkî? Ne tenê em berê xwendevanê xwe didin Tirkî, em hin nivîskarê xwe jî mecbûr dikin ku Tirkî binivîsînin. Çünkü em wan dixapînin, manîpüle dikin. Em ji wan re dibêjin eger hûn Tirkî binivîsînin baştir tê xwendin. Vir, derew. Hemî weşanên Tirkî ku hûn dibînin, herin bala xwe bidin wan û werin bala xwe bidin YouTube'a bediran dere. Muqayese bikin. Weşanên Tirkî ku tê de 45 kes dixebitin, ew ê ku Tirkî min ji we re gotin, muqayese bikin. Bînin nîvê kanala me nayên temaşe kirin. Çima? Bila ya Kurdiyekî xirab çêtir e hezar carî ji Tirkiyekî baş. Dema weşan ve dibe pêşî kîjan ziman tê pêş? Belkî gelek kesî heta îro bala xwe nedaye vê, lê ev yek gelekî giring e. Me bala xwe daye. Weşanên me hene ya Tirkî Kurdî. Tu pêşî lê vedikî dîrek Tirkî pêşî tê pêşiya te. Hemû weşanên heta niha me qal kirine li gel vana weşana Ajansa Mezopotamya heye, ANF heye, ku beşa wan jî Kurdî heye. Êdin hema tu navê wan dinivîsînî û pê li enter dikî beşa wana bi Tirkî dertê. Ne Kurdî ha, Tirkî dertê. Ajansa Welat temamî Kurdî ye ez bar dikim e. Mesela dema tu dinivîsînî www.mezopotamyaajansi.com tu pê li enterê dikî beşa Tirkî dîrekt tê xwe de ber çavê te. Vêya me dîtiye ew jî gelekî me aciz dike. Di ANFê de jî di punk, rastî, niha yê din hemiyan de beşa Tirkî pêşî dertê. Tu bixwazî bikevî beşa Kurdî, piştî malper vedibe, tu mecbûr dimînî pê li beşa Kurdî bikî wisa anca dikarî herî xwe bigînî Kurdî. Ew jî hevan no, nûçeyên lezgîn pêşî Tirkî têne nivîsandin. Mesela ê min ez pir zorê dikişînim. Ez YouTube çê dikim, ajansên me hene. Ez kevim weşana zindiyê dinêrim ku Kurdiya wan da tune, Tirkiye wan da heye. Ez çawa rabim ana wergerinim?
Nuket ajansa 5 دقیقه مایه وشنا زندیرا چه هرم ji Tirkî bilgim wergerm ya Kurdî binivîsîne ez navê ajansa te jî bidim ji bo te jî bibe reklam heval na pêşî Tirkî dinivîsîne camêr û canik niha pirsek din dibe madem qîmeta van weşanan ji bo Kurdî ev e madem Kurdî di rêza duyem de ye madem Kurdî di wan de biqasî çarîkek Tirkî jî qîmetê nabîne madem çawa tu malperê vê dikî Tirkî tê pêş çima hêja İbrahîm di vir de radibe Kurdî dinivîsîne mane gotinên Şahîn meljor belav kirine sedî sed rastin jî tabii Cemîl Oğuz pirsye ev gotin û ev kirin mala hev dikin hiç dibêjim li hev nakin mesela perwer Armet Suat hey matlos gelek kesên din xwe Kurdperwer dizanin neteweperwer Kurdistanî nîşan didin xwe diş kolonyalîst nîşan didin ew bixwe weşanên tevgera Bakur û tevgera Bakur bixwe rexne dikin çima radibin di binbanê weşanekê wisa Tirkî de bi Tirkî dinivîsîne mane divê serê pêşî ew dijî zimanê serdest derkevin ma Kurdên din ku di malperê Tirkî Kurdî de dinivîsîne ew ê çawa bikin yani ew nivîskarê ku bixwe pêşî ranabin bi Kurdî nanivîsînin çawa dikarin bibin numûne ji bo xelkê din ma tenê ev na wê çaxê em bidomînin dibêje Cemîl Oğuz li Amedê bi navê Dicle Fırat Gazeteciler Derneği DFG heye Komeleya Rojnamegerên Dicle Fıratê herhal sedî nod û pênc rojnamegerên ku endamê vê komelê Kurdin lê malpera vê komelê bi Tirkî û İngilîzî ye heta evnivîs hate nivîsandin jî yani heta 22 vê mehê jî tam heftê peyam DFG li ser hesabê xwe X'ê belav kirine biya we di nava ew qas peyaman de çendê wan Kurdî ne çendê wan bi Tirkî ne tam bi temamî ji vana şêst bi Tirkî ne tenê 10 bi Kurdî ne çima nizanim dîsa li Amedê Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê heye malpera wan bi Tirkî û Kurdî ye lê wekî yên din dema tu mkgdernek.org ditikînî pêşî Tirkî derdikeve pêş ka me gotibû bi xêra jinan çand û kültûra me li ser piyamaya heta îro hatiye rast e madem wisa jinê me çima nabin pêşeng niha ji bo pirsa me a çimayê em gotina yek ji nivîskar û ketkarê Diyarnamê Dilşêr Bêwar a di X'ê de li vê derê bicihî bikin îdeolog dibêje ji bo dengê min bigêje her du milletan loma ez bi zimanê Tirkî gotina xwe dibêjim nivîskar dibêje ji bo kitêba xwe bigînim hêjmarekê zêde ez bi Tirkî reklama xwe dikim hunermend dibêje siyasetmedar dibêje Kurdiya feqîr jî li çongê xwe dixe ev e hal herkes ji bo xwe zêdetir bigîne xelkê bi Tirkî dinivîsîne Kurdê me ew çawa bikin wî rojê yani min li ser nivîs didome ez ê ji we re bêjim wî rojê de min got ez wekî alîkarî ya ez rabim Jin TV vekim godar bikim ez ketim YouTube'a Jin TV ez çawa bibînim vîdeoyê Jin TV weşana zindî a Jin TV tenê du kesa temaşe dikir yek ez bûm heqeten êdim merex kir ez vê ji dil dibêjim merex kir û min ser de jî şerm kir ya televizyonekî bi salanê weşanê dike bi îddiayekî pir bilind derketiye rê çima xwe nade godarîkirin xwe nade temaşekirin sebeb çi ye rêveberên vê televizyonê qet hesab nadin yani ez behsa bütçeyê jî nekim ya heyf e ji kedevan însanan re herî kêm pêncî şêst însan dixebitin mutlaqa yani eger hûn ajansan jî bidin berçav ew ajansên ku dibin çavkaniya nûçeyan ji vê televizyonê re min temaşe kir ez çi bibînim jinekî li erdê ew jî Tirkî ha weşana Tirkî ye
jinekî li erdê Vezeliyayê nîgê xwe dike û spor dike. Şöyle yapın, şöyle zayıflarsın, şöyle nizanim çık yaparsın. Xweha tim hemî Tirkî. Yani spora jinan di televizyonekî de bi Tirkî tê kirin. Ya eger tu bixwazî zayıf bî, tu bixwazî hereketên fîzîkî bi Tirkî guhdar bikî, pêdivî tunê di jin TV de wan bernameya sêr bikî bi Tirkî. Televizyonên Tirkan serê sibê heta nîvirê ji xwe hemî wisa ne. Hereketê fîzîkî dikin. Pêdiviya Kurdan heye. Çima xanimekî Kurd, jinekî Kurd nayînî di jin TV de bire hereketên fîzîkî bike, hem ji wan gotinên Kurdî bêje, ê çîpa xwe rake, wisa zayıf be, wisa hereket bike. Çima yani çima Kurdî, çi dibe bila bibe Kurdî be ya. Yani ji kerema xwe re rexname jî qebûl bikin yani. Di jin TV'de hereketên fîzîkî divê mutlaka Kurdî be. Gelo dibe ku ji ber van sedeman nayê temaşe kirin, xwe berçavara derbas bikin. Hûn zanin. Çünkü em dixwazin televizyona me were temaşe kirin û televizyonê me din jî. Nayên temaşe kirin, sebebî wî em zanin. Hevano, Cemîl Oğuz dibêje di rewşekî wisa de ew kesên di rastî de, rûpel de, nû medya de, nizanim li Kurdê dinivîsînin, gelo mafên we heye bibêjin çima siyasetmedar bi Kurdî xeber nadin? Çima Kurdî ber bi asîmîlasyonê ve diçe? Madem zimanê Kurdî tiştekî baş e, lazim e û girîng e, ka pêşî hûn dest pê bikin. Ma ne wisa ye? Dibêje Cemîl Oğuz. Erê ye, ev e, halê me ev e, ehwalê me. Dibe xilas na. We çaxê tiştekî de jî. Di Kurdî de nan heta hebe didomînin. Dema nan xilas bû weşanê radwestînin. Em çend gotina li ser wan jî bêjin. Binêrin. Zemanekî bi navê Net Kurd malperek hebû. Li gor îddiayan pereyekî baş ji Başûrê Kurdistanê girtibûn. Dema nîvê şevê jî tu diketî malperê, digot niha 2000 kes online di malperê dane. Yani zindî di malperê dane. Her kes hema dixwîne. Ne? Nizanim çi qas kes di malperê dane. Derket holê ku bi statîstîkan dilîzin. Lîstina bi statîstîkan jî ji xwe meseleyekî din e. Li aliyê din çawa pere xilas bûn, malper jî hate girtin. Heta niha ji bo pere malper vekirine, ne ji bo Kurdî. Malperekî din Botan Times. Maşallah, çi navek. Bi piştgiriya hem fonan dest bi weşanê kir. Bi gelek kesan nivîsîn. Kêm zêde heqê wan jî da. Heta vir tiştekî xweş e. Lê dema fon bi dawî bûn, yani pere nehat, di hema rojê de weşana malperê dan rawestandan. Qet nebe ji bo xatirê Kurdî we salek jî bê pere kar bikire ya. Hema bila mehekî ya, ez lê zêde bikim. Çi dibû yani? Dünya xira dibû. Ma qîmeta Kurdî ev e. Gelo nivîskarên ku ew qas nivîsandan rojek negotin ka em çend nivîsan jî bê pere binivîsîn ya. Dîsa xilas? Na. Wê çaxî çi? Li Amedê neh rojnameyên heremî hene. Hemî bi Tirkî ne. Yek jî ne bi Kurdî ye. Li bajarên din jî rewş bi eynî awayî ye. Sala 1898 rojekî weke îro kalê min Mîthat Mîqtat Bedirxan gotiye. Ez ê bi vê rojnameyê nîşanê xelkê bidim li ku dibistanên baş hene. Apê min Celadet Elî Bedirxan bi hewarê rêyekê nû ji bo alfabeyê daye pêşiya Kurdan. Bi ronahî jî nûçeyên şer belav kirine. Gotiye bila xelkê me bi zimanê xwe agahiyan bi dest bixe. û niha ev navên li jor me rêz kirine bi zimanê serdestan dibistana nîşanê me didin. Bi zimanê xelkê agahiyan bi ser me de dibarînin. Ya welhasıl dibe ez tiştekî di nabêjim. Dibêje Cemîl Oğuz. Malatya ava. İja niha ez vegerim cêm we ka hûn çi dibêjin.
Xwedê zane we çi gotiye ji min re. Firî Demirtaş rast dibêjî. Rıza Çiçekli. Ya weşanên televizyonê me ê sporê bila Kurdî bin ya. Aybe ya. Bi perê milletê me çawa merov Tirkî çê dike? Ez fehm nakim ya. Hakikaten mêjiyê min sekiniye. Navbêjim îja dev jamana berdin. Yaw netewperestên me ê Kurd hene. Ji bo yî min gotiye sextekariya me Kurd e. Ji demokrata bigire heta netewperestan. Em netewperest însanê ku ji xwe dibêjin netewperest, ez ji xwe nabêjim. Ez ne netewperestim. Heqên netewî Kurdan heta dawî bê şûk û şüphe diparêzim. Bê problem yani aybe mirov bêje ji xwe. Piştî tekoşîna û xwesa sala aybe mirov bêje ez bi mafê netewî Kurdan diparêzim. Mafê Afganîstana biparêzî. Mafê çi biparêzî yani? Mecbûr e. Her Kurd mecbûr e mafê netewî Kurdan biparêzî. Yani wekî din çi ye yani? Aybe mirov behs bike yani hakikaten. Ama ev netewperestên me di weşanên xwe yê X'ê de Twitterê de hemî bi Tirkî dinivîsîne. Pirtûkê xwe bi Tirkî dinivîsînin. Weşanê xwe YouTubeê bi Tirkî dinivîsînin. Ecayîb kêfan tê û gotinên herî wisa lehevçêkirî, sunnî, sexte ê Tirkî tînin dixemlînin û pêşkêşî me dikin. Gotinên erebî, ê osmanî tînin û dikin çorbe û pêşkêşî milletê me dikin. Paşê jî dibêjin biz milliyetçî Kürtler. Ya hinek şerm bikin ya. Hakikaten ya. Ya ji ber vê yekê însan hinek xwedî wîjdan be, hinek wefadar be, baş e carna. Carnan baş e. Vîya ji bo hemî însanê me dibêjim. Demokratê me, netewperestên me, sosyalîstên me, nizanim çikên me hemî mîne hev in. Nabe. Bi vî şeklî nabe. Divê biryarekî sedî sed lazim e. Hemî weşanên Kurdan bibin Kurdî. Em êdî li xwe qedexe bikin ku xîtabê Tirka bikin. Derdê Tirkan ku ji me ders bigirin tune ew jî bîr bikin. Ya me tiştekî îspat kiriye, me îspat kir ku eger mirov weşanê xweş çê bike, têr û tijî çê bike, milletê me berê xwe dide. Milletê me qîmetê dide xebata te. Ez ji bo wî minnetdarim. Milletê me îspat kir ku weşanên Kurdî ê xweş hebin, godar dike. Bila kes ranebe îftira li milletê me neke nebêje weşan bi Tirkî be zêdetir tê temaşekirin, weşan Kurdî be nayê temaşekirin. Ne wisa ye. Ne wisa ye. Hemî girêdayî kalîtê ye. Kalîte te baş be, tu bendewariyên milletê me bînî cih, însan wê berê xwe bidin te. Mala te ava. Ya dil muhibê dil e dibêjin. Yani gelek heval hezkirinê xwe beyan dikin. Spas dikim ji te re her hebî. Normal e merov carna xwanêzê hev hîs dike. Ömer Bey mala te ava rast dibêjî. Yani hinek stranbêj jî hene. Tenê stranê wan bi Kurdî ne. Lê li pişt sahnê jî tim bi Tirkî xeber didin. Derdikevin televizyonê jî ay dibe merov çawa Kurdî viya dibêje? Yaw 30 sal e tu nanê xwe ji Kurdî dixwî yaw. Tu stranên Kurdî dibêjî, tu derdikevî ser sahneyê xwe Kurdperwer nîşan didî. Ya hinekî zehmetî bikişîne zimanê vî milletî fêr be yaw. Belkî pêncî şêst gotin hene tu fêr bibî kirîta hemî gotinan e wê pêşiya te vebe. Zehmetî bikişîne. Tamam. Çarşevê xwe bide, çarşev. Çawa eliyetê dixebitî aynen bûyî awayê rabe Kurdî fêr be, îşê te 4 rojan e. 4 roja da dikarî fêr bî ya. Ne zehmet e. Ya parlamenterên dev partiyê berdin ca. Ez çend sal e vê derê wey bû 2 sal ez YouTube çê dikim. Xwezî dibêjim hevaleke jin rojnameger hebiya. Çawa ku ez carna hevalê min Remezan Kerîm tê vê derê, Ronî Rohat tê vê derê, Yaqûb Güneş tê vê derê, gelek hevalên din tên em vê derê nîqaş dikin, Ahmed Peldat tê em nîqaş dikin û
maşû heye, Necat Sunar tê vê derê em nîqaş dikin. Min dixwest ne de hevalên rojnamegeriyên jin jî hebin, haya wan ji meseleyên siyasî dawî hebin, haya wan ji bûyeran hebin ku qet nebe heftê hevalekê jin tevlî bibiya, rengê jinê bida ekranê, me pir dixwest. Ama nabînim. Ama tune ye. Hevalên jin ê rojnameger ku dixwazin her hefte şîrove bikin li ser Twitterê, Instagramê, Facebookê, Messenger ku derê bixwazin dikarin xwe bigînin min. Kanala min 24 saet vekiriye ji were hevan me. Ji bo hevalên jin ku dixwazin xwe îfade bikin. Bêhîje Ferîde Demîr mesela canan tevlî dibe. Hevalê jin jî hene, ê nivîskarin bi giranî. Ez nikarim wana bikişînim nava meseleyên siyasî ê rojane. Ji ber ku nivîskarin, şaîrin, roman dinivîsînin, pirtûk dinivîsînin, meseleyên rojane dibe rojnamevanên aktif hebin. Her roj di nav meselê de bin. Ji bo Selahattin Demirtaş özgürlük, ji bo Selahattin Demirtaş azadî, rast e. Ez xatircû bixwazim evanan. Temam. Mala we ava gelek spas dikim. Her hebin. Me bi tenê nehêlin. Dem baş, silav rêz.